Dem baş xwendekarê delal û hêja, em carek di di waneyeke nû de bi hevdu re ne, waneyek dîrokî. Waneya me îro bi navê Mîtanî û Nayîriyayê. Ji xwe waneya me yî berî vêna em li ser kasîta em hinekî em axivîn, me berhemê wana ji wer gotin, cihê wana û ser lûlûwa jî em ser wa jî axivîn. Ana em ser Mîtanî û Nayîriya em ê biaxivin. Destpêkê em ê ser Mîtaniya biaxivin. Mîtanî, Konfederasyona Mîtaniya ji xwe destpêka sala 1600 ê berî zayînê de li bakurê rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin. Di belkeyê Hîtîtan de jî Mîtanî bi navê Xanî Galbaç hatibûn binavkirin. Konfederasyona Mîtaniya ji bajarê Kergemişê yan nêzîkî Çemê Feratê dest pê dike heta başûrê Helebê û Kerkûkê, ji aliyê başûr ve jî Heleb û Kerkûkê, ji bakur û rojava ve Hîtît in ev wek sînorê wê na. Li başûr Aşûr bûn û li rojhilatî wana jî hozên Hûriyan cih digirin. Ev wek bê erdnîgariya wêna bi çi rengî ye? Ji xwe em ê nexşeyê jî pêş wekin ji bo ku hûn bêtir nas bikin. Ev nexşeya wêna ye li gorî ku me ji we re diyar kir. Ji xwe paytexta wêna me gul Deşta Ruhayê bû. Bajarê bi navê Waşûkanî, Serêkaniya dema menî ana ev jî wek paytexta Mîtaniya dihat naskirin. Ji xwe em ê cer ser wa biaxivin, ew komikên hûriyan yên ku bi awayekî serbixwe jiyana xwe berdewam dikirin, gelek cara ji ber êrîşên ku biyanî yên ji derve ku bi ser wan de dihatin, yekbûnek di nav xwe de çêdikirin ji bo ku karibin xwe ji van êrîşên ji derve jiyana xwe berdewam bikin yan jî xwe biparêzin. Ji xwe ev êrîşê hanê bi ev yekîtiyê hanê bi navê Konfederasyonê di wê demê de dihat diyarkirin. Derbarî vê rêveberiya hanê ku 250 salî berdewam kiriye rêveberiya Mîtaniya yan ku 250 salî berdewam kiriye gelek belgeyên nivîskî hene ku karê wana û xebatê wana dide diyarkirin. Ji xwe ev belge bi zimanê Hûriyan hatine nivîsandin û him jî bi zimanê Hîtît û Misir û Aşûran jî ev belge hatine nivîsandin û li gorî got belgeya jî dihatî dîtin navê 14 qiralan ji heman xanedanê hatine dîtin. 14 qiral ji heman xanedanê qiraltiya Mîtaniya kirine hatine dîtin. Ji xwe Mîtanî xwediyê şaristaniyekê bilind û pêşketî bû. Bandora wana li gelên derdora wana jî gelekî hebû. Wek Hîtîtan, wek Misriyan, wek Aşûran di belgeya de ev jî hatine dîtin ku bandora wana li gelên derdora wana hebû. Ji xwe Mîtanî bi çi mijûl dibûn yan çi tişt çêkiribûn, bi xwedîkirina hespa, bi çêkirina erebeyên cengê, bi tîr û kevana gelekî avana didan hatibûn, li cem wana hatibûn afirandin û bi kar dianîn. Ji xwe qiralçiya Misriya jî Nefertîtî, ew jî keçek Mîtanî bû. Ev karê hanê yan jî ev hevjîna jiyana hanê yan jî zewaca hanê ji bi çi mebestê dikirin? Bi mebesta ku aramiyê têxin herêmên xwe de bi wana re ev zewac yan jî ev hevjînî didan bikaranîn. Heman peyam bi peywendî bi Hîtîtan re jî Mîtaniya bi kar anîbûn, yanî qîzê Mîtaniya li ba Hîtîta jî hebûn. Ji xwe di vê derê de cihê ku erdkolan lê hatine kirin û berhemê Mîtaniya di wana de hatine dîtin, em ê wa cîha ji we re diyar bikin. Li Ruhayê, li Dîlokê, li Xarpût, li Amed, li Bedlîs, li Melatya, li Helebê, li Mûsil, li Kerkûk ev erdkolanên ku hatine kirin van tiştên ku Mîtaniya kirin ji me re diyar dikin û heman demê de jî li Anatoliyayê jî erdkolan bi vê armancê hatine çêkirin ku bermahiyên Mîtaniya di hundirê wana de hatine dîtin. Ji xwe. Di sedsala sêzda ya berî zayînê de êrîşê Hêtîtan li ser Mîtaniyan gelekî zêde dibin û gelekî bi zordarî van êrîşê hanê dimeşînin. Ev êrîş çi dikin? Di vir de lawazî dikeve parastina Mîtaniya de û parastina wana kêm dibe. Di salên 1205 berî zayînê de desthilatdariya Mîtaniya lawaz dibe û bandora wêna ji herêmê tê rakirin. Ji xwe vaya me got netîca êrîşên Hîtîtan ku li ser wana de dabûn meşandin. Em carek di xalê sereke ê waneyê em vegerînin ya ên xalekê ji waneyê em vegerînin. Me got Konfederasyona Medan di salan 1600 ê berî zayînê de Konfederasyona Mîtaniya sala 1600 ê berî zayînê de li Rojavayê Kurdistanê hatî damezirandin. Ji xwe cihê wêna jî me li ser nexşeyê ji we re me diyar kir. Me got komikên ku bi rengekî serbixwe jiyan dikirin, ji ber êrîşên ku ji derve bi ser wan de dihatin, mecbûr dibûn ku xwe bi rengekî konfederasyon bigihên hevdu ji bo ku karibin li ber xwe bidin li dijî van Êrîşên ku bi ser wan de tên, ji xwe ev rêveberiya hanê nêzîka 250 salî berdewam dike û zimanê wana zimanê hûriya bû û ji xwe dê belgeyên dîrokî jî dê ê Hîtîta û ê Misir û Aşûra jî dê hatiyê dîtin û erdkolanê ji xwe ji bo aramiyê di herêmê jî diçêkin. Me got hevjînî bi gelên derdora xwe re çêdikirin wek qiralçiya Misirê Nefertîtî û hem jî bi Hîtîtan re jî bi kar dianîn. Di salê 1250 de li ser destê Hîtîtan êrîşê ku bi ser wan didanîn ev konfederasyon yan jî desthilatdariya Mîtaniya lawaz dibe û bêbandor dibe di herêmê de. Ana me derbasî Nayîriya bibin. Ji xwe Nayîrî derbarê vê civakayê de û rastiya wê na a dîrokî em bêtir li ser çi em disekinin, bêtir belgeyên ku ji Aşûra mane em agahiyê xwe ji vê na em werdigerînin. Li gorî va belgeyê hanê dibêje salên 1200 berî zayînê de Li Zexrosê hatine dîtin. Aşûriyan ewana bi çi navî ew bi nav kirine? Bi navê welatê avê yan jî rûbaran, yanî Neyrî bi vî navî hatine bi navkirin ji aliyê Aşûran ve. Piştî ku birêveberiya Mîtaniya tê rûxandin, ev civaka hanê dibe xwediyê giringiyekê mezin. Heke ne wek desthilatdariya Mîtaniya berfireh bijî, lê wek konfederasyon ya hêzeke desthilatdariya biçûk xwe diyar dike û xwe berdewam dike. Ev jî ji belgeyên demên kevn yê gomayê vêna jî ji me re diyar dike. Ji xwe cihê wêna cihê ku welatê Nayîriya tê de dimîne ew jî ji bajarê Amedê, Xarpût, Dêrsim û heya çiyayên herêma Bedlîsê û heta deverên derdora Zagrosê jî ew erdnîgariya wêna berfireh dibe. Di salên hezar di salên 910 berî zayînê de leşgerê Aşûriyan şerekî dibin ser welatê wana. Di encama yan jî armanca Aşûriya di vê derê de çi bû? Got amûrê wanayî kanzeya wek hesin û sifir û pêşketinê wanayên çandî wana talan bikin. Dewlemendiyê ku Nayirî pê dewlemend bûn dixwestin ku dest deynin ser wêna. Di li sala 900 berî zayînê de bi êrîşekî Aşûriyan rû bi rû yanî ev teqrîba deh sala ev êrîşê wana berdewam dikin. Êrîşa wana yî dawî êrîşekê gelekî xurt bi ser wana dianîn, di encamê de Nayirî têk diçin. Wilo xwendekarê hêja waneya me bi dawî dibe, em ê pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekê dibê Mîtanî di kîjan salê de derketine holê û ji aliyê kê ve hatine damezirandin? Me got Mîtanî di sala 1600 berî zayînê de û ji aliyê beşeke ji êlên Hûriya ve hatiye damezirandin. Pirsa diduwa navê paytexta Mîtaniye çi ye û bi Çi bû û li kwê derê bi cih dibe navê paytexta wan a. Waşûkanî bûn ji serê kaniya Ana û li deşta Ruhayê bi cî dibe. Pirsa siya Mîtanî bi çi awayî dijiyan? Bi awayê Konfederasyona Mîtanî jiyana xwe didomandin. Pirsa çara Mîtanî nêzî çend salan li ser birêveberiyê mane û kîjan ziman bi kar anîne? Mîtanî 250 salî li ser birêveberiyê mane û zimanê hûrî bi kar anîbûn. Pirsa pênca. Bandora şaristaniya Bandora şaristaniya Mîtaniyan li kîjan gela gelî hebû? Me got li Aşûra û li Misriya û li Hîtîtan bandora şaristaniya wana hebû. Li gorî bergeyên dîrokî Nayrî li kwê derê jiyane? Li gorî li gorî belgeyên dîrokî Nayrî me got Li derdora Zagrosê jiyane. Pirsa hefta, Aşûriyan çi nav li Nayriyan kiribûn? Dihatin wateya welatê avê yan jî rûbar. Piştî şkenandina Nayriyan kê cihê wana girt ji xwe Orarto cihê wana digire. Orarto ji xwe di waneya me nîv gobê de em ser Orarto diaxivin. Wilo xwendekarê hêja û delal waneya me bi dawî dibe heta waneyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.